Ev axaftinên Wezîrê Derve yê Fransa ku di niha nava in-house hevkarê me me dît ku derbarê Kurdan axiviye gotiye hevpeymanên me Kurd ev di dema civînekê de bû li gel nûnerên saziyên civaka sivîl li Şama paytexta Sûriyê ku di nava wan de du ciwanên Kurd jî beşdar bûne. Yek ji wan Birêz Şêrwan Yûsif e ku berpirsê platforma de facto ya diyalogê ji Şamê mêvanê me ye. Kak Şêrwan ev dema te baş be spas tu mêvanê Rûdawê ye. Dem baş e Narîn gelek spas ji bo te û ji bo temaşevanên Rûdawê. Gelek spas memnûn. Tu di wê civînê de amade bûbû. Wezîrê Derve yê Ferensa çi got li ser Kurdan? Belê ev vexwendin duh ji aliyê Wezareta Karê Derve ya Fransayê ji bo me hat. 12 kes ji rêxistinên sivîl ên li Sûriyê em amade bûn. Li vir ji herêma me eger ku em rast bêjin ji Rojavayê Kurdistanê ji Bakurrojhilatê Sûriyê em du kes bûn. Ez û li gel Doktor Nasir Hacî Mansûr berpirsê hevpeymaniya rêxistinên civakên sivîl li li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Armanc ew bû ku rewşa ji Sûriyê ji nêz ve nas bike. Ji seranserê Sûriyeyê ev 12 kes em tê de amade bûn. Armanc ew bû ku hûrgiliyên ku li van deveran li seranserê Sûriyeyê çêdibin nas bikin. Piştî civîna gel me berê xwe da Qesra Cumhurê û li gel Ehmed Şera rûnişt. Di nava axaftina de behsa Kurdan gelek hat kirin. Me jî nîqaşeke berfireh pê re kir. Wekû Kurd ku niha êrîş li ser herêma me tên ji aliyê Tirkiyê ve pirsgirêka me pirsgirêka hebûn û tunebûnê ye, ne pirsgirêkeke xizmetguzariyê ye, ne pirsgirêkeke nasnameyê ye û divê nasnameyeke me ya netewayî bi rengekî destûrî û siyasî were naskirin û her wiha me ser wê yekê tekez kir ku penaberên Serê Kaniyê û Efrînê divê vegirin wargehên xwe. Birêz Baron jî Baro jî li ser vê yekê tekez kir nava axaftinên xwe de daxuyaniyên çapemeniyê de jî derket ku wan berê piştgiriya Kurdan kiriye û heta niha jî dikin û wê bikin heta ku Kurd mafekî xwe yê siyasî di siberoja Sûriyeyê de bigirin û li ser wê yekê tekez kir ku hevkariya wan a li gel Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê jî dewam dike û vê dawiyê jî bi hev re baregeheke DAIŞ'ê cihekî DAIŞ'ê topbaran kiribûn û li ser wê yekê tekez kir ku divê agirbest li seranserî Sûriyeyê bi giştî bi rengekî domdar û bi giştî were ragihandin û li aliyekî din jî behsa kongreya neteweyî a ku ji aliyê hikûmeta Şer'ê ve qaş û wê bihata organîzekirin red kir, qebûl nekir ku ji ber ku hemû pêkhateyên Sûriyeyê temsîla xwe di wir de nagirin, ji ber wê yekê ev yek nayê qebûlkirin, divê hemû pêkhateyên Sûriyeyê û di nav de jî Kurd cihê xwe di vê derê de bigirin. Belê. Belê. Wezîrê Derve yê Ferensa çi got li ser mafê Kurdan li Sûriyê? Li ser wê yekê tekez kir ku divê mafekî siyasî be. Li ser wê yekê tekez kir ku pirsgirêk pirsgirêkeke siyasî ye û piştî rûxandina rejîma Esed divê mafê hemû pêkhateyan û di nav de jî Kurd û ev Kurd jî bi nav kirin ku bi rengekî siyasî divê mafê wan were parastin û kongreyeke neteweyî ku nûnertiya hemû pêkhateyan dike, hemû hêzên siyasî û civaka sivîl dike ku di vê kongreyê de amade bin, ne bi rengekî em bêjin ji aliyê yek alî ve were diyarkirin na bi beşdarbûna her kesî. Bi hevkariyeke giştî a pêkhateyan divê Kongreya Netewî ya Sûrî were organîzekirin û di nav de jî Kurd rola wan hebe û ji aliyê ewlekarî ve û ji aliyê siyasî ve mafê wan were misogerkirin. Li ser wê yekê tekez kir ku îşaret bi êrîşên Tirkiyeyê bi awayekî ne rasterast îşaret bi wê yekê kir ku divê agirbest were ragihandin. û ev yek were rawestandin. Li vê derê ez dixwazim îşaret bi bi şaştiyekê bikim ku li ser hinek dezgehên ragihandinê hatibû belavkirin ku wezîrê karê derve yê Fransa dawa bi daxwaza dayîna çekan ji Qesedê kiribû, tiştekî bi vî rengî hîç negot, behsa çekdayînê hîç nekir, li ser wê yekê tekez kir ku hevkariya wan û Qesedê li dijî terorê heye û dewam dike û divê ev yek bawekî siyasî veguhere pêvajoyeke siyasî ji bo Kurdan. Baş e. Kak Şêrwan, gotinên Wezîrê Derve yê Fransa derbarê Kurdan çi bandorê li desthilatdarên nû yên Şamê dike? Bi rastî jî rola Fransa dîrokî ye di Sûriyeyê de û bi taybet jî ji bo Rojavayê Kurdistanê jî ji destpêka şoreşa Sûriyê û heta niha jî roleke Fransayê ya dîrokî û gelekî girîng hebû û heye jî û Fransa jî li Sûriyeyê dinêre wekû dîrokeke wê ya kevnare, hebûneke wê ya li Rojhilata Navîn û li Sûriyeyê jî bi taybetî hebû. Ew ê roleke siyasî ya girîng bilîze û em bêjin wexta civînê jî a li gel me gelekî girîng bû ku berî bi rêveberiya nû a Sûriyeyê rûnişt bi nûnerên civaka sivîl ê Sûriyeyê rûnişt xwest ku vê mesajê bigihîne ku ez li gelê Sûriyeyê guhdar dikim û piştre em ê bi rêveberiya demkî ya Sûriyeya nû re rûnin û ev yek pê re parve bikin. Ji ber wê yekê jî rola Fransa gelekî girîng e. Çênabe tu aliyek, tu dewletek herêmî bi serê xwe bi biryara Sûriyeyê tehekum bike. Rola Fransa di vir de gelek girîng e û Fransa jî wekû piştevanekî Kurd yê sereke û eşkere jî tê naskirin û vê yekê ne bi awayekî veşartî dike, bi vê yekê di siyaseta xwe ya derve de bi awayekî eşkere radigihîne û di pratîkê de ser erdê jî em dibînin ku hebûneke wa ya wan a li Rojava û di nav Kurdan de heye li gel Hêzên Sûriyeya Demokratîk, li gel Rêveberiya Xweser û her wiha me di salên berê de jî dîtiye ku nûnerên Rêveberiya Xweser û nûnerên Hêzên Sûriyeya Demokratîk di Qesra Êlîzî de pêşwazî kirine û di astên herî bilind de wekû hikûmeta Fransayê danûstandinên xwe dike û roleke wê dawiyê jî vê dawiyê jî hebû wekû piştgiriya û pêşkeşkirina projeyekê ji bo şandeyeke Kurd a giştî hebe ji bo diyaloga bi Sûriyeyê re û her wiha îro jî ji xwe telefoneke bi Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdî re jî kiribû xuya ye ku niha Fransa daketiye meydana Sûrî piştî vekirina seferata xwe û di nava tevgereke dîplomasî ya gelek mezin de ye, xwedî proje ye, xwedî nêrîn e û ev yek jî ez bawerim wê bandoreke gelek mezin li siberoja Sûriyeyê bike û taybet jî li misogerkirina mafên Kurdan û hevalbendiya bi Kurdan re û wê nehêlibin ku Sûriye yek rengî be û ji aliyekî tenê ve were birêvebirin lê belê ji aliyê hemû pêkhateyên wê ve nûnertiya her kesî bike û di nav wan de jî Kurd. Em behsa hevdîtina HSD'ê li gel Ehmed Şer'a bikin. Mezlûm Ebdî di civînê de beşdar bû gelo? Bi rastî jî li gorî ku hatiye belavkirin me jî bi vî rengî bihîst. Yanê dibe ku Mezlûm Ebdî be şexsê wî be yan jî ji derveyî şexsê wî be ya girîng Qesedê ye hêzeke leşkerî ya mezin di Sûriyeyê de yan jî ya herî mezin di Sûriyeyê de di wexta niha de û her wiha nûnertiya beşekî mezin yê cografîk û siyasî di Sûriyeyê de dike. Ez dikarim îşaret bi daxuyaniya ji aliyê Wezîrê Bazirganiyê ya Hundirîn a Hikûmeta Şer'e ve bikim ku wî behsa vê hevdîtinê kiribû ku Qesedê li gel Şer'e rûniştibû ne wekû hatibû pirsgirêkên xwe li gel hikûmetê çareser bike na wekû hêzekê bi hêzekê re hatiye rûnişkandin. Dema ku mirov daxuyaneyeke vê rengî ji aliyê hikûmeta Şer'e bi xwe ve. dibîne. Xuya ye ku hikûmeta Şer'a wekû hêzeke li beramberî xwe li Qesedê dinêre û wê Qesedê jî di vir de roleke girîng bilîze di diyarkirina siberoja Sûriyeyê de û her wiha di danûstandinên bi hikûmeta nû ya Sûriyeyê re ne wekû hinek alî niha hatine Şamê çi Kurd bin bi navê Kurdan diaxivin çi jî ji derveyî Kurdan ên Sûrî ku wekû hatine teswiyeyekê li gel hikûmeta Şer'a bikin yan jî danûstandinekê li gel bikin lê belê wekû hêzekê Hesede û Ehmed Şer'a li ser çi xalan li hev kirine? Bi rastî jî tiştê ku li hatiye belavkirin li ser turên civakî xuya ye ne ê rast in. Tiştê ku me bihîstiye civîneke hevdîtineke diyarkirina niyetan bû ku her kes niyetên xwe bêje, her kes mesajên xwe bêje, danûstandinekê bike. Ev rêvekirinek bû, gava yekemîn bû. Ti şert û merc di vir de nebûn, her kesî nêrîna xwe gotiye, her kesî em niyetên xwe eşkere kirin li beramberî hev û din û xuya ye ku wê ji hevdîtinan re vekirî bin li gorî ku daxuyaniyê ji aliyê hikûmeta Şer'ê bi xwe de hatine vekirin wê rêze civînên demên pêş de çêbibin di çarçoveya çareserkirina pirsgirêk yan jî nakokiyên ku di navbera Qesedê û hikûmeta Şer'ê de hene ew jî wê di çarçoveyeke Sûrî giştî de werin çareserkirin. Xuya ye ku yanê ev civîn, ev hevdîtin erênî bû û demê pêş de jî em ê bibînin ku gelek hevdîtin di vê çarçoveyê de wê çêbibin û nûnertiyeke xurt xwedî hêzeke gelek mezin di Sûriyeyê de ji aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ve wê derkeve wê bi hikûmeta Şer'ê re rûne. Ev gaveke yekemîn bû, gaveke hevdu hevûdin naskirinê bû û eşkerekirina niyetan bû û her wiha diyarkirina projeyên xwe ji bo Sûriyeyê bû û demê pêş de em ê bibînin ku ev civîn, rêze civîn wê çêbibin belkî ku êdî navaroka wan ji raya giştî re bi awayekî eşkere were ragihandin. Gelekî spas bo te birêz Şêrwan Yûsif, berpirsê Platforma Dîfakto ya Diyalogê ji Şamê tu mêvanê min bûyî. Gelekî spas.